ji çep heta rast, desthilat û dijbere hemû alî yekranek û helwest û dengên Kurdan dê Serokkomarê Tirkiye diyar bike. Navenda ramyariya Spectrum House li bajarên Diyarbekir, Wan, Mêrdîn, Riha û yên Bakurê Kurdistanê û li Stenbol, Mêrsîn û Konya yên Tirkiye lêkolînek kir. Hilbijartinên Tirkiye û helwesta Kurdan. Kurd deng bi kîjan partiyê didin? Dengên HDP gihîştine sedî 73 ku 5.6 zêdekirine. Dengên AK Parti daketine sedî 9 ku nîvenîv kêm bûne. Dengên CHP gihîştine 6.5 ku sedî 100 zêde bûne. Bêbiryar 4.4 û evên deng nadin jî 4.1 Piştevaniya dengderên HDP bo kîjan namzetê ye? Sedî 74 dengderên HDP dixwazin HDP namzetê xwe derxe. Sedî 13 dengderên HDP dibêjin nexêr divê piştevaniya Tifaka Milletê bike. Sedî 1 dibêjin nexêr bila deng bidin Erdoğan. Piştevaniya Kurdan bo kîjan namzetan e? Sedî 74.3 Kurdan her kîbe piştgirî didin namzetê HDP. Sedî 10.5 Kurdan piştgirî didin Recep Tayyip Erdoğan. Sedî 3.8 Kurdan jî dengê xwe din Kemal Kılıçdaroğlu eger bibe namzet. Çend encamên balkêş û cudayên rapirsiye evin ku dengên Partiya Desthilatê AK Parti bi awayeke ciddî kêm dibin, yên HDP û CHP zêde dibin û eger wiha be li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê CHP piştî HDP dê bibe partiya duyemîn. Dengderên HDP nêzîkatiya lawaz û tirsonak û nijadperest ya masaya şeşalî qebûl nakin û daxwaza destnîşankirin namzetê xwe dikin wek ku HDP jî ragihandiye.